Temaşevanên hêja dema we xweş be. Em ê bultena cîhanê bi rojevên germ û geşedanên dawî bi we re parve bikin. Îro di nava rojê de çi qewimî, ji doh heya îro çi geşedan hene, çi gerên dîplomasî, çi şer, çi jî alozî li cîhana me derketine. Ev yek bandorekî çawa li ser jiyana her kesî ya rojane kiriye. Ji avhewayê bigire heya erdhija Vanzuelayê em ê detayan bi we re parve bikin. Kerem bikin. Em ji rewşa Iraqê dest pê bikin. Li wê derê ev çend roj in operasyona li dijî gendelîkaran heye. Ev wekî erdhejeke siyasî hate binavkirin. Ev operasyon dewam dike, hêjmarek kes û berpirs û parlamenter hatine girtin. Ji mala van kesan jî gelek pere û zêr hatine derxistin. Iraq di nava tevgera siyasî ewlehiyê de ye ku bingeha wê biryarên Serokwezîrê nû Elî Zeydî ne. Zeydî ji dema ku di 14 Gulanê de baweriya parlamentoyê wergirtiye, dixwaze rûyê siyasî yê welat biguherîne. Ew sê nayên ku wekî herî girîng têne naskirin û bûne bingeha guhertinê ev in. Na ji bo parastina gendeliyan û gendelîkaran, na ji bo çekên bê kontrol û na ji bo gera duyem a serokatiyê. Serokwezîr gendelî wekî metirsiya hebûnê pênase kir û got, Ez ê şev û roj li dû diza bim. Di çarçoveya operasyona berbangê de heta niha bi milyonan dolarên kaş, xanî, mal û milk hatine desteserkirin. Hikûmetê her wiha daxwaz kiriye ku çek ji destê komên çekdar yên derveyî hikûmetê bigire û serweriya xwe li ser her tiştî pêk bîne. Zeydî ji bo ku baweriya kolanê û aliyên siyasî qezenc bike, soz daye ku ew ê di hilbijartinên piştî çar salan de nebe namzed û partiyeke siyasî jî ava neke. Ev du roj in qala hevdîtinekê di navbera şandeyeke Îranê û Amerîkayê li Qeterê tê kirin. Tevî ku alî dibêjin ew rasterast wê necivin, ev taybet Îran dibêje, lê Trump her saet derdikeve û daxuyaniyekê li ser van hevdîtina dide. Tevî ku şande nehatine gel hev du li gorî agahiyên ku hatine parvekirin, lê di navbera wan de wekî navbênkar Qeter û Pakistan hene. Piştî ku êrişên çar rojan ên li Tengava Hormuzê sekinîn, gerên dîplomasiyê dewam dikin. Nûnerê taybet ê Amerîkayê Steve Witkoff û şêwirmendê bilind Jared Kushner ji bo peymana aştiyê çûne Qeterê. Berdevkê Wezareta Derve ya yê Qeterê Macîd El Ensarî daxuyanî da. El Ensarî diyar kir ku heyeta Amerîkayê li Dewha ye, lê ew ê bi şêwazekî ne rasterast û biriya navbênkaran bi Îranê re hevdîtinê bikin. Her wiha hikûmeta Tehranê jî ragihand ku wan heyeteke teknîkî şandiye Qeterê. Îranê destnîşan kir ku ji ber êrişên li Kendafê ew bi tu awayî rû bi rû bi Amerîkayê re rûnanin. Lê Serokê Amerîka Donald Trump got, Îranê bi xwe daxwaza vê hevdîtinê kiriye. Li gorî daxuyaniyên heyeta Îranê armanca wan a sereke rakirina bloka li ser pereyên wan li dervayî welat e û rakirina ambargoyên li ser çûnhatina neftê ye. Mijara herî germ a li ser maseyê dîsa Tengava Hormuzê ye. Îran dixwaze kontrola vê tengava stratejîk di destê xwe de bihêle, lê Amerîka û hevalbendên wê jî vê yekê red dikin. Mijara herî sereke Îran dibêje ku ew li ser wê nîqaş dikin mesela pereyên wan yên ku hatine blokkirin li bengên Ewropa, Amerîka her wiha li cîhanê ku bi destê Amerîka ev yek hatiye kirin. Îran dibêje van pereyên me berdin, destê xwe ser rakin lê Washington bi şert dibêje em ê van peran berdin. Ev pere bi giranî dahatûyên neft û gazê ne û di hesabên bankên biyanî de girtî ne. Her çend ev pere li dervayî Amerîkayê bin jî, biryara desteserkirina li ser van pereyan di destê Washingtonê de ye. Ji bo cezayên aborî yên Amerîkayê, bankên cîhanê bêyî destûra Washingtonê naxwazin van pereyan bişînin Îranê. Li gorî daneyên Kongreya Amerîkayê, para herî mezin ango nêzî 5 milyar dolar li Çînê ne. Her wiha nêzî 15 milyar dolar li Iraqê û 6 milyar dolar jî di hesabên Qeterê de têne rawestandin. Ji ber cezayên aborî yên Amerîkayê, bankên cîhanê bêyî destûr nikarin van fonan veguhezînin. Zirara Îranê ji ber şerê dawî digihîje 300 milyar dolarî. Rayedarên Îranê texmîn dikin ku aboriya welat îsal 10% paş ve here. Lê ji van pereyan parçeyek jî were berdan, ev rewş dikare rehetiyeke aborî çêbike û bazarê hinekî hênik û rehet bike. Hefteya borî medyaya fermî ya Îranê ragihand ku Amerîkayê serbestberdana 12 milyar dolarî qebûl kiriye, lê Washingtonê ev agahî piştrast nekir. Her wiha nîqaşek heye ku dibe Amerîka van pereyan ji bo dayîna zirarên şer ên welatên Kendafê bi kar bîne. Lê Tehranê ev pêşinyar qebûl nekir. Alîkarê Wezîrê Derve yê Îranê Kazim Garîb Ebadî diyar kir ku mal û milkên wan ji bo Washingtonê ne talana şer e û ne jî foneke ku Amerîka bide hevalbendên xwe. Em berê xwe bidin dosya û mesela Lubnan û Îsraîlê. Ev jî bi dosya Îran û Amerîkayê ve ne qut e. Ji mijarên sereke yên ku niha bûne pirsgirêk yek ji wan jî ev e. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu û Wezîrê Parastinê Îsraîl Katz ragihand ku artêşa Îsraîlê dê ji başûrê Lubnanê û Sûriyê û Xezayê dernekeve. Wezareta Xezînê ya Amerîkayê jî hin rêxistinên fînansê yên ser bi Hizbullahê de ceza kirin. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz roja Çarşemê di dema beşdariya xwe ya li merasîma bîranîna leşkerên ku di şerê sala hezar û sala 2006an de li gel Lubnanê de hatibûn kuştin ragihand. Artêşa Îsraîlê dê ji bo demeke nediyar di nava herêmên ewlehiyê yên Lubnanê, Sûriye û Xezayê de bimîne. Ev yek ji bo parastina hemwelatî û bajarên me ye. Ev li gorî Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Netanyahu jî li herêma ku jê re dibêje herêma ewle ya Lubnanê daxuyaniyekî da. Netanyahu got, heta ku gefa Hizbullahê bi temamî ji nav neçe, ew ji vir ango ji Lubnanê dernakevin. Hevdem li gel van daxuyaniyan Wezareta Xezînê ya Amerîkayê di warê aborî de ceza li Hizbullahê birî. Wezareta Xezînê Binesaziya darayî ya Hizbullahê kire armanc û dest danî ser milkên pênc saziyên darayî yên mezin. Li gorî wezaretê di nava wan de banga nefermî ya Hizbullahê El Qerd El Hesen û xezineya wan a navxweyî Beyt El Mal hene. Amerîkayê her wiha ceza danî ser 16 berpirsên bilind, di nava wan de Îbrahîm Elî Dahir rêveberê saziya darayî ya navendî ya Hizbullahê û Adil Mihemed Mensûr rêveberê El Qerd El Hesen cih digirin. Hate eşkerekirin ku van kesan tevî veguhestinên berê zêdetirî 500 milyon dolar di sîstemên bankî yê fermî de veguhestine. Washingtonê ev pêngava xwe bi birîna oksîjîna fînansê ya Hizbullahê bi nav kir. Erdhej li Vanzuelayê bi xwe re rojane nûçeyên xemgîniyê tîne. Li Vanzuela piştî erdhejên hefteya borî xebatên rizgarkirinê û alîkariyên navdewletî jî dewam dikin. Li gorî daxuyaniyên fermî hejmara qurbaniyan gihîştiye 1943 kesan û Netewên Yekbûyî ragihand ku zêdetirî 50,000 kes hîne jî di bin kavla de ne. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê jî eşkere kir ku. Li herêmê metirsiya belavbûna nexweşiyan heye. Şeş roj in li ser erdhejên bi hêza 7.2 7.5 pileyî ya Venezuela re derbas bûn. Tîmên rêzgarkirinê yên ji Urdunê û li paytext Karatasê zarokekî sê salî bi saxî ji bin kavilan derxistin. Lê belê bîlançoya gihîştiye ber destê aliyên fermî girantir dibe. Heta niha ragihandina mirina 1943 kesan hatiye piştrastkirin û 50,000 kes jî heta niha wenda ne. Her wiha 5,000 kes zêdetir jî birîndar in. Saziya Zarokan a Netewên Yekbûyî UNICEFê di rapora xwe ya herî dawî de diyar kir ku nêzîkî 680,000 zarok raste rast ji bandora erdhejê zirar dîtine. Saziyê hişyarî da ku ev felaket krîza mirovî ya li welat herî zêde bandorê li ser zarokan dike. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê eşkere kir ku ji ber zerardîtina navendên tenduristiyê rîska belavbûna nexweşiyên wekî malarya li herêmê zêde bûye. Di çarçoveya operasyonên navneteweyî de zêdetirî 40 tîmên ku ji 27 welatan hatine li qadan hatine belavkirin. Di nava van tîman de 2200 pisporên rizgarkirinê tevî amûrên lêgerînê cihê xwe digirin. Em berê xwe bidin şerê di navbera Rûsya û Ukrayna. Şerê navbera Rûsya û Ukrayna bi êrişên kûr ên deronan vê carê dewam dike. Serok Dewletê Ukrayna Zelenskî ragihand ku wan êrişî santrala petrolê ya Ufayê ya Rûsyayê kirine. Ji ber zêdebûna van êrişên dronan, Almanya ji bo welatiyên xwe hişyariya geştê ji bo tevahiya Rûsyayê da. Li gorî daxuyaniya ku Serok Dewletê Ukraynayê Zelenskî li ser medya civakî belav kirî, hêzên Ukrayna êrişî sentrala petrolê ya li bajarê Ufê yê Rûsyayê kirine. Ev bajar 1300 kîlometre dûrî eniya şer e. Li herêma Penza jî navendeke hilberîna amûrên fuzeyan hatiye armancgirtin. Di heman demê de hate ragihandin ku artêşa Ukrayna ji bo astengkirina xetên lojîstîk, pira çûn û hatinê ya li herêma Donetskê hilweşandiye. Li aliyê din Fermandariya Hêzên Ezmanî ya Ukraynayê ragihand ku artêşa Rûsya doh bi şev bi du fuze û 153 dronan êrîş birine ser welatê wan. Sîstema parastina ezmanî 103 dron bê bandor kirine lê di encama êrîşên li ser stasyonên sotemeniyê yên Dnipro Petrovskê de. kesekî jiyana xwe ji dest daye. Di warê aborî de Înstîtuya Viyanayê ya Lêkolînên Aborî yên Navneteweyî diyar kir ku şer zirarên mezin dide aboriya her du dewletan. Li Ukraynayê ji ber kêmbûna hêza karker înflasyon gihîştiye 16%. Ji ber berferehbûna êrişên dronan ên li herêmên navxwe, Wezareta Derve ya Almanya îro hişyariya geştê ya ji bo tevahiya axa Rûsyayê ji bo welatiyên xwe da. Wezaretê diyar kir ku li seranserî welat ji bo welatiyên Almanya rîska ewlekariyê û rîska girtina balafirgehan heye. Li Ewropayê krîza avhewayê gihîştiye asteke metirsîdar ku rojane nûçe têne belavkirin hêjmara miriyan li van welatan zêdetir bûye, bi taybetî li Spanya. Li Spanya ji ber pêla germahiya zêde a di meha Hezêranê meha derbasbûyî de hêjmara kesên ku jiyana xwe ji dest daye 1000 derbas bûye. Li seranserî Ewropa krîza avhewayê gihîştiye asteke metirsîdar. Di meha Hezêranê de pileyên germahiyê li gelek welatan gihîştiye rekorên nû. Ev germahiya awarte rasterast bandorê li jiyana mirovan dike û bûye sedema mirinan. Ajansa Keşnasiyê ya Spanya ragihand ku welat Hezêrana herî germ di dîroka xwe de derbas kiriye. Ev germahiya awarte meha Hezêranê veguherand kerasetekê. Li Spanya zêdetirî 1000 kesan di nava hefteyê de ji ber nexweşiyên girêdayî germahiya zêde jiyana xwe ji dest dane. Li Fransayê jî ji bo germahiya zêde nêzî 1000 kesî jiyana xwe ji dest da. Zanyar hişyariyê din ku ji ber guhernîna avhewayê û bikaranîna sotemeniya fuzûlî pêlên germê êdî pir zû dest pê dikin û hîne jî wê dijwartir bibin. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê dibêje havînên bê dê hîn zêdetir germ bin. Em berê xwe bidin alozî û tevleviya li ser sînorê Afganistan û Pakistanê. Alozî li ser wê deverê wê sînorî dewam dike. Artêşa Pakistanê ragihand ku wan çar balafirên bêmirov ên ji aliyê Afganistanê ve hatibûn avêtin xistine xwarê. Li gorî daxuyaniya fermî ya Artêşa Pakistanê hêzê Talîbana Afganistanê çar balafirên bêmirov yên bi destan çêkirî ber bi herêma Belûcistanê ve firandine. Lê sîstema parastina ezmanî ya Pakistanê ev balafir li hewayê teqandine û xistine xwarê. Piştî vê rûdanê Artêşa Pakistanê hişyarî û ragihand ku heke ev ev provokasyon dewam bikin dê bersiveke hişk bidin wan. Wezareta Parastinê ya Afganistanê li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyanî da. Wezaretê diyar kir ku wan li herêmên Belûcistan û Xeyber Paxtûnxwayê êrişî çeteyên DAIŞ'ê kiriye û zirarên mezin dane wan. Lê wekî bersiv Îslamabadê ev daxuyanî red kir û hikûmeta Talîbanê gunehbar kir ku gelê xwe dixapîne. Ev êrîş piştî keraseta hefteya borî diqewime. Li gorî raporên fermî yên Netewên Yekbûyî di êrîşên ezmanî yên Pakistanê yên hefteya borî de li rojhilatê Afganistanê de 28 sivîl hatine kuştin. Her çend Pakistan li ser mirina sivîlan bêdeng ma jî, diyar kir ku di operasyonekê de 29 çekdarên rêxistina Tevgera Talîban a Pakistanê hatine kuştin. Em berê xwe bidin Ewropayê. Îrlandayê di yekî tîrmehê de ango îro serokatiya dorê ya şeş mehan ya Konseya Ewropayê ji Qubrusê dewr girt. Dublinê di şeş mehên biryarê ji bo 450 milyon mirovî birêve bibe. Îrlandayê îro serokatiya dorê ya Konseya Yekîtiya Ewropayê bi fermî ji Qubrusê dewr girt. Ev serokatî dê şeş mehan bidome û lihevkirinên di navbera 27 welatên endam de ji aliyê Dublinê ve were birêvebirin. Di roja yekê ya dewrgirtinê de Serokê Konseya Ewropayê Antonio Costa serdana Dublinê kir. Costa li wir bi Serokwezîrê Îrlandayê Michael Martin re civiya da ku amadekarî û karên pêşîn yên 27 welatên endam gotûbêj bikin. Di rojevê de sê mijarên sereke hene, hevrikî, nirxên Ewropayê û ewlehî. Her wiha Costa di saet Di diya de ango beriya saetekê li gorî ku dihate plankirin wê tevlî merasîma fermî ya Keleha Dublunê bibe. Heya niha hîn agahî li ser vê mijarê parve nebûne. Bi destpêkirina serokatiya nû re pênc wezîfeyên sereke yên Îrlandayê hene ew ji wiha ne. Ya yekemîn, amadekirina pakêta nû ya cezayên li dijî Rûsyayê ku dema wê ya dawî 15 Tîrmehê ye. Mijara duyemîn, birêvebirina muzekereyên endamtiya Okranya, Moldov û Montenegro ku ew jî li derdora Bosna û Hersekê dikeve. Mijara sêyemîn jî muzekereyên li ser butçeya heft salan a Yekîtiya Ewropa ye. Her wiha birêvebirina têkiliyên bazirganiyê yên li hemberî tarîfên Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Çînê û pejirandina qanûnên nû yên ji bo bazara yekgirtî ya Ewropayê erkên din ên di rojeva Îrlandayê de ne. Ev cara heştemîn e ku Îrlanda vê berpirsiyariya dîplomatîk digire ser xwe. Di sala 1973 de piştî referandomê a 1972 yan Îrlanda tevî vê blokê bû. Maçên futbolê yên FIFA 2026an jî dewam dikin. Doh Norwêj û Meksîk bi ser ketin û Fransa Swêd têk bir. Di maçên doh de Fransa sê bi yek sê bi sifir biborîn Swêd têk bir, Norwêjê jî du du yek Ivory Costa ango Sahel Aş têk bir. Meksîka jî du du bi sifir li hemberî Ekwadorê bi ser ket. Piştî lîstikê li paytexta Meksîk City trajediyekî rû da. Di çarçova pîrozbahiyên ku zêdetirî milyonek alîgir beşdar bûn de ji ber qerbelixa zêde û tepisînê du kesan herî kêm jiyana xwe ji dest da. Heyecana kupeyê îro jî bi van lîstikên heyî dewam dike. Di bernameya îro de Îngilîstan li dijî Kongoyê û tîma Belcîka li hemberî Senîgalê dilîze. Herî dawî em berê xwe bidin rewşa hişên çêkirî û pêşketinên ku hene. Hikûmeta Amerîkayê qedexeyên li ser hin modelên hişê çêkirî yê herî pêşketî rakir. Fîrma Anthropic ragihand ku ew ê piştî vê biryarê di nêzik de her du modelên xwe yên herî bihêz ên hişê çêkirî wekî Fable 5 û Matthews 5 ji nû ve li seranserî cîhanê bide ber destan. Anthropic di daxuyaniyeke li ser hesabê xwe yê X'ê de ev peyam da. Me agahiyek ji Wezareta Bazirganiyê ya Amerîkayê wergirt ku qedexeyên hinardekirinên li ser Claudiê Fable 5 û Masios 5 hatine rakirin. Em ê ji sibê ve dest bi vekirina gihîştina van modêlan li tevahî deveran bikin. Wezara Wezîrê Bazirganiyê Howard Lutnick di nameyekê de ku ji aliyê malpera Politik ve di 26 Hezîranê de hatibû weşandin ev yek gotibû. Fîrma Anthropic li gel hikûmeta Amerîka kar kiriye da ku. Rîskên li ser van modêlan çareser bike. Rayedarên Amerîkî berî niha di 12 Hezêranê de gihîştina modêla Masios 5 qedexe kiribû. Rêveberê Ajansa Sîxuriya Navendî ya Amerîkayê CIA, CIA, John Ratcliffe di parastina helwesta hişk a rêveberiya Trump a li ser vê qedexeyê de ev gotibû, Ev modelên herî pêşketî yên hişê çêkirî wekî çekên atomî ne. Run these elections. They will, if they want to use the U.S. mail, the U.S. Postal Service, they're going to get a code, a barcode from the U.S. Postal Service, and they're going to put states, right, run these. Temaşevanên hêja li vê derê min xatirê xwe ji we bixwazin, nava xweşiyê dibînin. Êvar baş.